Ez Feleknas Batur. Ez 65 salî bûm. Ez zarok bûm. Televîzyon tune bû, kurê min koçer dihatin mala me. Heta nîvê şevê em rûdiniştên, me agir kuçik bû ji xwe sobe tune bû. Em ber kuçikê rûdiniştên, me çay çêdikir kurê min û koçera çîroka digota. Heta nîvê şevê em ji xwe re li ba hebûn, heta çîrok xilas dibûn koçer diçûn. Got rojek mêrkek û jinkek bû qîzekî wan hebû kurê. Got ew qîzik jî wisa rengî zere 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 got rojek diyayî bavê got law tu nexweş î çi bûye te ji te ji me re bêje li darê dinyayê tu yî ji me re got bê ne nexweş im. Ev qîzka ha jî çiqas diçe ser kaniya gund, kaniya gund jî weke xaniya ave kiriye. Çiqas diçe ser kaniya gund hema kurikek kay dî çi ye? Ma dibê keçikê keçikê tu bi qismetê min bî û qîzik wî nabîne. Ma çiqa qîzik here wisa dibêjî ev qîzik wisa zer e. Ev qîzik wisa rengî zer e dê û bavî diçin li şêxa li mala digerin dibê heyret darê dinyayê ev qîzik ji me re ev ji wisa. Ê dibê welleh em nizanin. Radibî qîzik û diya xwe û bavê xwe dikevine ser rêkî dibê min ji xwe re bi dinyayê ve tên. Diçin qet derek diçin kurê min dinêrin ku qesrek li wê derê. Qesrek li wê ye ev qîzka hanêkê tev xwe dine ber baran tê xwe dine ber qesrê keçik jî xwe dide ber qesrê û çima derî venabî keçik diçe û dê û bavî dimînin li vî alî. Şeş roj û şeş şev ev ev dê û bav digirîn qîzik jî li wî alî digirî. Ev qîzik di qesrê de ew derî hate girtin. Mezel bûne jî ew qesr. Ji diya xwe bavê xwe re dibê dadê bavo dibê ha dibê herin qedera min de ev e. E welleh ev e ez derî venabî win jî gune ne li ber wê berf û baranê. Ji xwe re herin. Radibî mêrik û jinik ji xwe re diçin qîzik jî li wê derê ye. Qîzik jî hema ditirsî, dinêrî ku deng ji mezelek hat got qîzikê qîzikê tu min dibî an min navî? Tu min divê an min navî? Qîzik jî dibê ya Rebî ez vêga bêjim, nizam e nebêjim jî wê min bikujî nizam bêjim çi. Du car sê car wisa dibêjî qîzik jî dibê wela ez te divê. Qîzik dinêrî ku ceban Qelişî û kurik jê derket. Kurekî wisa ye ku tu ji Xwedê gune dikî li wî kurikî binêrî. Vê qîzikê ji xwe re dibe û ev qîzik li balê ye û zehf ji qîzikê jî hez dike. Kurik diçe ref û nêçîrê. Jê re dibê heke ku tu aciz jî bûyî evanê zêderiyê ser xanî ji te re vekim ji xwe re carna here ser xanî bêhna xwe derxe heta ez werim. Ev qîzika ha jî diçe ser xanî. Qîzik jî zehf delal e. Dinêrî refek mirtib hatin. Qîzik jî li ser xanî ye ew keçikê jî dide ser kaniyê şewqa keçikê jî. Em mirtibê ha bi hev dikevin û li hev dixin. Li hev dixin ser keç. Ew dibê ê min e, ev şewqê ê min e, ew dibê ê min e, ew dibê ê min e. Gunê keçikê jî bi wan tê. Dibê here welleh ê min e ne ê yek ji we ye jî. Êdî li hev naxin, li hev naxin. Yek ji keçikê re dibê xatûnê xatûnê çika min be ba xwe. Xatûnê xatûnê min be ba xwe. Keçika re bend dike nake xwe jê xilas nake. Keçik radibê hinek tişt û mişta pîna û tişta bi hev ve dihatînî û jê re dişeyînî. Li xwe girê dide qîzik wî dikişînî dibe ba xwe kurê. Gava vê keçikê dibe ba xwe dibê xatûnê xatûnê çika cilê xwe bike ê min xwe radibêje qîzik cilê xwe jî dide. Û dî hew wan cila ji xwe dike dibê here tu qerwaşa min ê wela ez cilê min in ev ê min in ev ê te ye. Hêvarê mêrik tê ji xwe re dimînî şaş. Cilê wî li wê ye ê wî jî li wê ye mêrik. Dinya ne weke vê ye. Mêrik ji xwe dimînî şaş dibê ya Rebî wela ev ev çi ye? Dibê ev kê te aniye? Dibê wela qerwaşek e. Min ji xwe re girtiye mirtib hal û bes gotiye ez werim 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 wan wî aniye û başa me bira ji me re îş bike ew jinik dibêje. Mêrik jî dibê de başa me bira li ber destê te bê. Qederê çend mêrik dibê here û re li vê jinikê dimînim heyrî lê vî hevqa gir. Dîsa mêrik ji xwe re maye şaş. Mêrik diçe bajar dibê ka çi ji we re lazim e. Ewa birtir bê kil ji min re lazim e û la hine lazim e û vî lazim e û vî lazim e. Dibê qerwaşokê çi ji te re lazim e. Dibê gulekî sebrî, kêrkekî firingî, bûkekî cesî ji min re lazim e. Mêrik dibê ya Rebbî ev ji hemî tiştî tu vî dixwazî dibê ay min hewqe ji min re lazim e. Gava ku ev dibê kul û tişt û tişt mêrik dike dibê welleh ez diçûm di heyatê de jina min nedigot tiştek bîne ji min re. Ev çire ve ev jinik wa bê şerm û bê heya. Wela ji kurê xwe yê delal re bêjim radibî diçe. Radibe diçe jê re kul û çov û tişta hemî tînî û tê tê malê tê qederek dimînî Ez bê wela min ê vê qerwaşokê ji bîr kiriye. Diçe ê wî jî tîne. Ê wî jî tîne didê mêrik bi aqil bû dibê wellahî çika zê godariya vê bikim ev ev kêrka firingî bûka casî û gula sebrî çi ye. Şeveqê radibê jinik wan tişta dibe digire bi xwe re mêrik jî xwe vedişêrî li ser xanî. û diçe. Qîzik gula sebrê digire bi destê xwe, kêrka firingî jî digire bi destê xwe û bûka cesî jî datinî ber xwe. Qîzik jê re hemî dibê, Bê gula sebrî, kêrka firingî, bûka cesî, ez û diya xwe û bavê xwe bûn. Gula sebrî, kêrka firingî, bûka cesî. Warê dê û bavê xwe jî ez bûm. Dibê gula sebrî, kêrka firingî, bûka cesî. Dibê her roj dê û bavê min li hemî derî digeriyan ji boy min. Got ez û dê û bavê xwe ji xwe re ketine ser riya min hatin. Got min ber qesrek rûniştin got Gula Sebrî kêrka firingî bûka cesî. Got min dî min pişta xwe da qesrê deriyek ji min re vebû. Got çûme ew yalî dê û bavê min mane vî yalî. Keçik dibêjî û li halê xwe digirî mêrik jî godarî. Got gula sebrî kêrka firingî bûka cesî. Got dê û bavê min heft roja em e. Ez giriyam ew giriyan. Got min got herin dê û bavê xwe re. Got min got ne rojek e. Herin va heft rojê we we tişt hûn jî gune ne herin. Ber wî berf û baran. Got gula sebrî kêrka firingî got. Got ew çon got ez jî mame li wê got got zilamek ji min re got keçikê keçikê got got min navê. Got min got ez bêm te navê belkî min bikuşe. Ez bêm te dibim jî ez nizanim çi ye. Got min ez ê jî bêm te divê. Got gula sebrî kêrka firingî bûka cesî kêrik hazir kiriye ku li xwe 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 bikuşe. Û got, Carek min vî zilamê ha derket, zilamekî wisa bû min rojê şerm dikir. Got, Xwedê qedera min û vî zilamê bi hev re kir. Got, Got evî zilamî min bêr, got gula sebrî kêrka firingî bûka cesî. Got, bir û çû, got evî min ritibî hat û wa li min kir. Got ji min re got be jorê, got min bire jorê jî got inca cilê xwe li min bike. Temam xilas kir kurê min ku kêrik li xwe xe mêrik ji paş wê hişk kir. Rabû viya qereçî hespekî birçî kir û tî kir û viya qereçî pê ve girê da û vî hespî berda. Ewî hemî wî wî ji hev û dû kire perçe. Hê ji ew jina xwe gihîştine. Daweta min kirin. Min bi trênê Min bi trênê ji Batmanê birin heta Qurtela. Ji Qurtelan ca li wê me li hespê kirin birin. Ca min birine mala birayê xesûa min. Ez şevek li wê derê mam. Roja dî inca hê hatin destê min hine kir. Piştî wê hinê inca Ewil ne weke daweta vêga bû. Ewil zava li hespê siwar dikirin dibirine ser şoyê. Cilê wan cilê wan tev dixistine bêjingê heywêlî digotin û zava dibirine ser şoyê. Û zava tanîn inca bûk dibirin gava bûk jî dibirin. Inca darika zaveytiyê hebû. Darik dixemilandin, dîka pê ve datanîn, pembû pê ve datanîn, sêva pê ve datanîn, tişta zaf pê ve datanîn. Inca zaveta dadîn ber wê darikê. Îdî gava bû ku dibirin wî darikê xera dikirin. Xelqê ji xwe re zarok û maroka wan ristik mistikê wî dibirin. Zave dibirine malek. Malekî xwe yê zave hebû, zave dibirine wir. Ew şev li wê bû zave inca çand xwe yê mala xwe yê zave hemî li wan dixistin. Pera ji wan distandin. Digot heta hûn pera nedine me em ê we bernadin. Teva dixistin pera ji wan distandin. Wî pereyî ca dibirin dane bi tişta û dixwarin li hev bela dikirin. Ewêl ne weke vêga bû. Ewêl yek odakek bû. Gava zava dibirin ew şevê diçon mala xelqê radizandin. Tifletê xelqê, mala xelqê tev diçon. Deriyê xwe digirtin û diçûn dima bû ku zava tenê li wir. Ez ji kurê xwe re bêjim. Û cil tune bû. Cil tune bû hesreta wan ew bû cilekî dira. Çarox bû di piyê mêra de. Ê jina jî vanê ew ke terezvan çi ne a ê jin jî ew bû. Çarox kurê min wextê dewara şerjê nedikirin. Inca çermê ga jê dikirin, inca hêvarê zilama hemî dora wî çermî qul dikir û weke diwêla çê dikirin, weke tayik tê de derbas dikirin, dixistine piyê xwe asa dijdandin, çarox çermê dewara bû. Wî dixistine piyê xwe. Ez ji kurê xwe re bêjim ewil çira tune bû. Ewil Livîn tune bû. Hema potika li hev û du didana û çê dikirin û serî radidan. Bi qiram diçone nava dewar. Çirak tune bû ku bigirtana destê xwe kur. Me nanê ziwa dibir ser avê dixwara weke ku me peqlewe bixwara. Nanê ce. Ew jî ce her dasiyek hevqe tê de bû. Me dikir nedikir me têr nedixwara. Îhsan saxlem bû kurê. Nan û dew bû ew bû û me ji xwe re dibir me dixwara. Inca kurê min vêga û wêga ne weke hev e. Vêga tu çi bixwî li te nagivirî. Li wî çaxî nan û pîvazê wî çaxî ji peqlewa vêga xweştir. Tiştek tune bû wan. Fehm nedikir însan fehm nedikir. Wela wisa em li ser dora avê razane heta tu bêjî bes. Em bi şev radizana li wê erdê heta ku dora avê dihat. Ku dora me dihat ê me cêrê xwe tişî dikir dibir û çû. Zaf rezîlî bû kurê min, tineyî bû. Hema xweş bû, dilê însan xweş bû kurê min. Kul tune bû, derd tune bû. Em bi hev re tev gênc bûn, em çûne çolê darika, me piştî li digirt, me kilama digot, em tev bi hev re. Ez zarok bûm hatibûme rê mala diya min û vî mêrkê ma qedera Xwedê bû çavê min ket. Ez jî zarok bûm gişka serê min hevqa bû, milê min hildayî bû min jî tarikekî wa tijî rîq dikir. Min ji xwe re çê dikir serî dawet dikir. Min dî jinkek golê te bidine vî melê ha. Min jî min got wela here diya xwe bidê vê gezarê mela ji min meztir e. Hema mela jî 15 sala zêde ji min meztir bû. Ez hatim mela hê ço xwendinê. Sê çar sala li xwendina xwe ma. Ez hatim ço eskeriyê. Eskeriya xwe jî kir hat. Gava eskerî jî kir hat, êdî hê em hê êdî li ba hev in, em hê cihê jî nebûn. Em heft sala ez û jintiya xwe wan li ba hev man, heft salê me. Em ba hev bûn hê êdî Xwedê ala wisa kir ku em çûne mala yetiyê kurê. Inca bi Xwedê la wî çaxî zaf xweş bû. Tahsîlçî hebûn, dihatin digot ka pezê xwe derxên, qemçûrçî bûn. Tahsîlçî dihatin, qemçûrçî dihatin, navê wan ew bû. Wî çaxê dihatin. Dihatin êdî xelqê pezê xwe tev derdixist, xelqê dewarê xwe, gavan hebû, şivan hebûn, qedr û qîmetê şivan û gavana hebû, ê mala hebû, ê mielima hebû, vêga Ti tiştek ne qedr maye ne qîmet maye. E dinya wî çaxê xweş bû. Xweş bû. Bi Xwedê xelk têr av jî na kûpikekî av sa hebû. Tijî av bû vêga te dî her yekî di ber daqa xwe de dixwe. Ê me me çoçik lê li wî kûpkî dida. Kî ji wê vedat û çoçkek dixwar û dîsa dixiste navê. Erê. Xwarina berhev tev dixistine teştikekî û dixwarin. Di ber hev de tev dixwarin kurin. Înca la ew bi Xwedê ma dinya xweş bû, ne weke vêga bû. Xelq ji xwe re çîroka digot, xwe re dinişte ber sobê. Ewil sobe tune bû, ez çûm hê çend salê min jî qediya hê sobe derket. Kuçik bû. Awsa wê zilam ji xwe re li ber kuçikê bûna, pîrekê pepûk jî a xwe wa bikirana li pişt zilama ji xwe re rûnista. Em çûne nava dewara em di alif de rûdiniştin me xwe germ dikir kurê. Ca zemanê ewil wisa bû kurê. Lê belê me xweş bû. Hêvara ji xwe re çîrok digotin, li ba hev bûn, kilama digotin, hemî tişt digotin. Heta em çûn çolê dihatin me kilama digotin. Me çîroka digot, me kilama digot, me tişt digot. Ez sibê heta êvarê kurê em, em şeveqê radibûn kurê me pezê xwe didot. Em çûn kaniyê me av dixiste meşkê, meşk nerm dikir me datanî kaniyê. Meşk meşkê pez ku şer jê nedikin eyarê pez bû. Înca ewsa dara pê ve datanîn û çê dikirin û dî dew tê de ewsa dikirin. Û dî kurê min me dewê xwe dikila, me devê deriyê xwe paqij dikir, em diçûne paleyê me me li we hildida. Ez ji te re bêjim me nanê pala dibêr, ez ji kurê xwe re bêjim me axura xwe paqij dikir di rêta, me mala xwe tev dida hevûdû û me dew dikila û me nan lê dixist û me hevî dikir û me hemî tişt kar dikir. Em sekin ji me re tune bû kurê min. Heta êvarê û me nizanibû, me nizanibû ka me kar kiriye an nekiriye kurê min. Hema sax Xwedê Ala canekî sax dabû me, em ji xwe re wisa hesreta me bû. Me me bênderê hemî sewax dikir kurê û me danûka dikeland me savarê xwe berda serî, em li ber bênderê em li ber savar radizan heta hişk dibû. Çima? Me wî savarê hişk dikir û me dikuta û me bi desta dihêra. We çima Bir xwe. ba savarê re Ê ne ji bo sewax dibû ku paqij bû. Me sewax dikir, me kalê dikir, unca me savarê xwe li serê radixista. Te dî bêndir rasta girûz bû ne paqij bû. Me salê du car sê car me xaniyê xwe bi şerbeta xweliya spî me sewax dikir kurê. Dolab hebû xesûam ro dişte berî dolab dirist inca wî dolabî jî awsa dikir. Wî tayikî weke ku mirov tayika dipêçî wisa ew ku jê re digotin meqleb awsa dikir hemî a gaçikê wisa spî çêdikir. Xesûa min ê min e ez min çê nekiriye xesûa min çê dikir. Û ez ji kurê xwe re bêjim inca wî ca wî jî me dikir cil. Wisa cilê xet bû yek reş bû yek spî bû me dikir cil û ji xwe re li xwe dikir. Sabûnê ew ku tune bû kurê. Sabûnê bez bû. Bez ku dihelandin dikirin sabûn sabûnê bez bû. Rûyê livînê xwe sabûn tune bû me bişûşta. Me dixiste nava rîxê kurê. Me rêxa dewara tevsa dikire pilûr û me rûyê livînê xwe dixiste navê û em çûne ser ser avê. Me li ser wê avê wî rûyê livînê me li avê dixist û me radixist û şonika tê diket. Me bi şonika dikuta. Heta êvarê me wî cawê nava rîxê me spî dikir dikir berf û em dihat ser mêrika. Ewsa di nava rîxê de me zer dikir, qasek tê de dima ûnca me dişûşt. Êdî her qasek ku me bi şonika lê dida, me bi şonika lê dida, me li avê de radixist. Carek dî me bi şonika lê dida, me li avê dixist radixist. Heta ku ew caw spî dibû dibû weke ba. Ûnca torsîra me jî xweliya dara bû. Ew xweliya dara me dixiste tenekê me a berda serî ku me bernedida serî weke torsîrê kev dida kur. Wisa hillû dibû ew torsîra me jî ew bû. Me hemî dî cilê xwe bi şonka dipertan hingî ku me lê dida. Me me av lê dikir û me bi dara dikuta. Xilas nedibû dîsa. Dîsa me şîr germ dikir û me şîv dida wan û me xwarin bû û dîsa dewar bûn û dîsa pez bû û dîsa tişt û me êmê wan dida wan. Rûniştin tune bû. Ji bo jina. Eh ji bo jina rûniştin. Ne mêr rûdinişt ne jin. Û mêr jî me îçlikê heşûkirî ji wan re çêt me çêdikir kurê. Me ewsa dibirî me dibirî kurê min û me pembû datanî serî vî pembûyê paqij û vî pembûyî me dîsa rûyê didatanî serî û me weke livîna xet dida û li xwe dikir. Me gorê spî çêdikir bi destê xwe ê rîs çêdikir me dixiste piyê xwe. Me gorê rîs çêdikir kurê min bi destê xwe, me taşî dirist kurê min, me tengaş kerare çêdikir kurê min, ew ke ew ciwala me çêdikir van ferdik û ciwala me hemî ê ku jinê jî hatîbûne temam bi tevinê çêdikirin. Erdê me wela erd hindik bû kurê min. Bacan û macan tune bûn. Genim bû, ce bû, me ji xwe re her yekî li gorî xwe da. Rez hebû. Rez hebû. Me ço tiriyê xwe tev çinî, me dikir mewîj, me dikir dims. Rez hebû. Ewil ew kê xelqê tev li ser rez bû. Zaf jê dihate. Me rezek xeswa min sond xwar digot me heft bar mewîj jê anî. Hebû. Qismetê ewil di tiştek de bû ha. Vêga êdî hemî tişte xwe li ji vir vedike xwe li ji wê vedike ew wisa. Wellahî xeswa min digot ez ne ez negihîştime wî çaxî. Xeswa min digot me ev pîvazok hebû ê gura jê re digotin çolê ye kurê. Digot me diço wan pîvazoka tanî, digot me diqeşart, digot me pişta xwe dibire bi ew kê Sêrtê. Digot me ji wê derê ji Xerza got me dida pişta xwe me dibire Sêrtê difirot. Digot me difirot inca wî pîvazokê dikirine ew kê, dikirine şîrêz. Ev şîrêzê ku seb kîtab û tişta vedatan. Got me dikir şîrêz. Got me pişta wî çaxê dibire Bedlîsê. Digot nan tune bû, digot me wî çaxê em çone Bedlîsê, me em bi pişta diçon, me tişta dibir û digot me ço qût ji xwe re pişta bi heywan û piya çûn. Kurê min weke îro here li Sêrtê bimînî, roja dî li wî bajarê dî bimînî bi bajar bajar diçon bi kera. Bi karvana diçûn yan? Bi kera diçon, bi karwana diçon. Erê bi karvana çon, sekin tune bû kurê. Te qet çûyî? Na walla ez kurê bû piya neçome. Ez bi piya ji Xerza çome Farqînê. Ez çome Weysilqeranî bi piya. Em şeveqê radibûn diçone Weysilqeranî em piya diçûn. We çî dibir li wir? Em diçon ji xwe re ser Weysilqeranî. Erê. Û Silîva jî em diçon. Hesp hebû, kurê min hesp zîn kirîbû. Me lê siwar dikirin em diçûn. Rûniştin tune bû. Genim cot dikirin bi ga cot dikirin kurê min. Gêsin hebû halet hebû kurê min. Bi gêsin û bi haletê cot dikirin û dî destê van ew ka li ser şûrik bû êdî heta ji wî serî çûne wî serî cot dikirin. Ca gava ku cot jî dikirin kurê min ca wî genimî jî te bi destê xwe bi dasûkê çinî. Te mam dasûkê pala diçinî. Inca ê em jî li pey wan me melwê wan li tanî. Şixire bûn wî genimî hemî bi kera dikişandin. Wî genimî hemî bi kera dişkişandin tanîne bênderê. Ji bênderê inca bi ga gêre dikin. Ema wî genimî hemî wî sapê wisa rast dikirin. Û ga girê didan kurê. Çar heb pênc heb ga bi heve girê didan stoyê wan. Ew kitavê tina stoyê wan werîst û bi heve bi rêze girê didan. Wisa weke haletek dixistina stoyê wan yek li wir yek li wir bi heve girê didan. Unca bi sas hebû. Darekî dirêj weke pismarek serî de bû û dî bi me re bû em li gêrê bûn. Me li wan dida û em diçûn. Îdî gava ew sap xêlas dibû kurê min, inca ûre bû. Inca wê inca bi gota li ser ûrê, inca wê wî ûreyê jî hûr bikirana. Inca gava hûr jî kirin wê tev melêba bidana hev û dû danîna rast kirana. Inca gava rast jî kirin kurê min, inca wê bi ba bikirana. Wê bi melêba ba bikirana. Genim li alek diket, kal li alek diket kurê min. Inca gava ku wî jî wisa kirin ji hev qetandin, wê inca wan kaya hemî me bi şalikê dikişandan diro. Me wan genima wan kaya tev me bi şalika ser xanî qul dikir û me berdeka dîn. Kadînê. E. Me derencê de em diçûn, me bi şalkê hewsa me kapank çêdikir û me tê de Ji bo ku şil nebe. E ji bo şil nebe em bi ne dawarê xwe kur. Ya vî genimê jî tev şerbotkirî bû weke ji vêr û heta ba derî dirêj kirî. Inca sira ditanîn, sira hebû. Inca wê yek berda mer mêrik, mêrik sira dikira. Wê inca ew kizimikay jê derketa. Inca piştî ku kizimik jî jê derket, inca wê ba bikira bikira kom, wê inca zekat jê derxista. Ku zekat jî jê derxista lawo, inca wê vî genimî banîna malê wê hemî pîreka bi bêjingê bêjing bikira. Wê bêjingê bêjing bikira, wê binê bidana tûtik û heywana, wê êdî jî inca hemî. Xwe re bêjim ew genim jî di bin aşê avê bû. Aş ne weke vêga agirê bû. Aş awsa bû lê ya avê di binî de bû û aş li serî digeriya xanî bû û bi aşê avê bû. Nanî xweş bû. Nanî nerm bû nerm bû wisa nanî xweş bû. Inca wî wî arvanî jî dibirin li aş dibikirîn. Ew aş jî dî xwe li berî bû ji xwe re bi heqê xwe. Ji xwe re heqê xwe distandin û arvanê xelqê dihêran kur. Ê wellahî kurê min em çone wê derê Bedlîsê xweş bû. Bedlîsê xweş bû. E mala bû em çone wê derê kurê. Em li wê derê jî zarokê me hûr bûn kurê min. Heta êvarê van zaroka çûn ji xwe re boyaxçî dikirin ez ji kurê xwe re bêjim mekteb dixwendin. Bi cînanê wan çêdikirin, ava wan çêdikirin, bi nanê wan tendûrê dixist. Kurê min şîva wan çêdikirin, min cilê wan çi cil te bi desta bû me. Ca wextê ku em neçûne Bedlîsê, em çûne gund. Em ne li Bedlîsê li gundê Dorê. Ca li wê derê ew kê îmam hebû. Zeviya îmam hebû, bexçê îmam hebû. Gotin bira ev zevî ji we re bî. Êdî li wê derê alî sor kêwî hebû, hirmî hebûn. Evê alek sor yek zer. A darê wisa bû. Her darek weke fît me pê ve bû. Inca ê îmam bû. A xelqê ji xwe re kiribû ew ku gotibû kîja bibe mala bira xêre dê û bavê me jê re. Inca me titûn ji xwe re datanî. Me titûn datanî, me tev şalka dikişande malê, me tev çê dikir. Ev titûnî hevqa bû. Ev pelî hevqa bi zor hebû. Hema xweş bû titûnî. Titûnî bi fiyet bû, ne weke vir bû. Titûnê wan dera bi nav û deng bû. Hema titûnî zaf xweş bû. Em malê gund bûn, xelqê ji me re gûza tanî, xelqê kartola dida me, xelqê tişta zaf dida. Me titûn danî kurê min, me şitila danî, gava şitilê me mezin bûn, înca me çû hemî erd cot kir û me ji xwe re înca titûna xwe danî, gava titûna me mezin gir bû, înca me titûna xwe tev jê kir. Me tev kire şerît û me tev daleqand kurê min heta ku hişk bû û ku hişk bû inca me tev ji xwe re kire destik. Wextê me kir destik inca di pey de inca me tev girê da kir weke kire demen û inca paşê me firot. Êdî em zarokê me ji xwe re çûne ser ew ka dişixuliyan û ew dikûn û vir ve wê ve û me ji xwe re heta xwarin cî mehîr bû, me mehîr di kelan de çêdikir ne weke mehîra vêga bû. Me dew dixiste tûrkê me di kelan dixiste tûrkê dixwarê. Sîr bû pala sîr dikutan dikutan av berdanê Û li ber paleyê nanê xwe lê didan û dixwar. Digot ji bo sîr ji tavê re baş e. Got boy tav li me nexe. Sîra te. 27 sal, heşt sal e ku em hatine ji kurê xwe re bêjim wela em têra xwe digeriyan heta tu bêjî wela ne livînek bû ne tiştek bû xelk şeperze bû qey weke vêga bû kurê. Hesreta xelqê ew bû ku balgivekê nerm têxista ber serê xwe. Wellahî Silîva heta êvarê diçûn Tûrkê wan li milê wan bû çûn qolegê digeriyan. Ev qolegê te dî wisa strîn hene. Ewsa pirçikê wan dixistine torbê tanî dikirine dewşek. Pey de înca pembû derket. Înca xelqê pembû danî, înca wan gûzika ji xwe re danîn. Dane ber tavê vedibûn, înca wî pembûyî ji xwe re derdixistên, kirine livîn. Em e wan hebê pembû bi destê xwe derdixista. Wan hebka me bi destê xwe derdixist kire balgî bû tişt. Ne çira li me hebû, ne ronayî hebû, em bi ronayiya agirê bûn. Em ji xwe re li ber wî agirê rodiniştin heta ronayî. Xwedê wekîle enzêla li derve çê dikir me nedigot ka mar bi keviyê dûbişk bi keviyê çi bi keviyê me potkê xwe datanî bi serî radizan. Em jî li silhê digerin kurê min, em jî li barşê digerin, em jî dayika aşîtiyê ne, em jî şer û tişt naxwazin kurê min, em jî li barşê digerin, em jî li başbûnê digerin, em jî li hemî wî digerin. Ez biratî dixwazim, ez neyartî qet naxwazim. Em tev birayê hev û dû ne. Em birayê hev in, em aşîtiyê, bi neyartiyê tişt çênabî, ille bi xweşî çêdibî kurê. Reşî qet çênabî, ille bi xweşiyê bî. Ez qet tiştê nexweş naxwazim, ez biratî dixwazim. Em hemî înşallah bi hev re yek bên û sona paşî bi qeweta Xwedê û Resûlê Ekrem.